Ronahiya çirayê Marqos 4. Û Îsa ji wa re got, Gava qendîlê tînin hundir, ma ji bo ku bixin bin melkêbê an jî bin nivînan tînin. Ma ne ji bo danîne ser şamdankê ye. Tu tişt veşartî tune ku neyê eşkerekirin. Ne jî tiştekî nixumandî heye ku nekevê ber ronahiyê. Guhên kê ji bo bihîstinê hebin bila bibihîzin. Wî ji wan re got, Bala xwe bidinê tiştên ku hûn dibihîzin, hûn bi kîjan pîvanê bipîvin bi wê pîvanê wê ji we re jî bê pîvandin û bi ser de jî wê bê zêdekirin. Çimkî bi kê re hebe wê bêtir ji wî re bê dayîn û bi kê re tune bê tiştê ku pê re heye jî wê jê bê standin. Pirtûka pîroz Încîl Silav û rêz xwişk û birayên hêja.